گلینامەیەک بۆ خەدا پشتی خەنەقینە حەلەبجێ من گلینامەیەکی درێژ ji Xwedê re nivîsand. Beriya xelkê min ew ji darekê re xwend, dargiriya. Li vî aliyê min civîkekî postecî got, baş e ka wê kî vê namê ji te re bibe cem xweda. Eger bi niyazî ez wê bibim lê ez nagihêjim erşa Xwedê. Şev dereng bû. Firîşteya reşboriya helbesta min got, tu qet xeman nexwe, ez ê ji te re bibim jor ta ka dizê. Lê sozê nadim ku ew bixwe namê ji min werbigire. Tu bixwe dizanî Xwedê mezin e, ma kî dikare wî bibîne kî? Min got, spas, tu her hilfir e. Firîşteya siruştê hilfiriya û gilîname bi xwe re bir. Roja din ku hat, sekreterê pîleya çarê ya nivîskiya Xwedê, ew ê ku navê wî Ubeyd e, li ser heman gilînamê li dawiyê bi zimanê erebî ji me re nivîsandibû, gêjo, nameya xwe bi erebî binivîsîne, kes li vir Kurdî nizane û em wê nabin ji Xwedê re.